Niha li vê derê min ji we re qala çîroka dayikekê ku dema berê beriya şoreşa nozdehî Tîrmehê çiqas zehmetî kişandin ji bo fêrî tîpeke zimanî kurdî bibin. Dayika Salîhe Elî ji taxa Kaniya Kurdan ku dema berê çawa bi zehmetî bi rengekî dizî xwe fêrî zimanê kurdî dikirin wê niha ji me re bêje zehmetiyên dema berê kişandî çi bûn her wiha Ku xewn û xeyalên wan ku rojeke wisa ku dibistan û zanîngehê me bi zimanê me vebin çi ye, hestên wan çi ye û her wiha demên pêş gotinên wan hebin û xewn û xeyalên wan ji bo dema pêşî çi ne em bi hev re nas bikin. Em yanî nasnameyê me bi kurdî ye. Kurdî yanî her kesek bi zimanî xwe, bi kurdetî xwe va nasnama me pê nas dibe. Yanî em însan ne kurd in, ji Kobaniya Bi rûmet in, ji Kobaniya ku hey zehmetî mezin dîn, tîbûn, birçîbûn, zilm, zor, her tişt me dî û me derbas kir, va deh-panzdeh sal ne em zanin û Xwedê zanê ku me çi derbas kir. Em bi mirinê Bi dinyayê hatine naskirin, bi mirinê. Bi dinyayê hatine naskirin û her kesek idîna lazim e bi ûjdanî, bi ûjdanî me qebûl bike. Em bi ser kesî de qe neçûn, me zilm û zor qel kesekî nekir, me tiştekî hanî yanî em xwedî heq bûn, me heqê xwe xwest. Me got em jî viqasa kurmanc in, viqasa sal ji kevn de, ji Qadî Mihemed de, Seyîd Riza de, Şêx Seîdê Kal de, ji Apo de em heqê xwe dixwazin, em kurd in. Em viqasa mîlyona kurd in ku 60 mîlyon e, ku çel mîlyon e kurd e siftah ji kevn de, ku çi qasê ye, îcarê em heqekî xwe dixwazin, em zimanê xwe dixwazin, em kurdetiyê xwe dixwazin. Temenê min î mezin bû min yanî pir zehmetî pir û pir çetin bû tema rejîmê ku yek bigirta yanî yanî ew zanê û Xwedê zanê êdîna filtandina wê tune bû em di rihê xwe dibirtin em diçûn bi dizî di malekê de aman elmî cîranî me şolê negêkî î dost zotî em berê hev nas dikin. Bira negêkî ku em her şalê em her min jî ji xwendinê hez dikir herim hû bime herfê kurdî. Min digot ez berî gî navê Apo bikim. Navê Apo herfê A, herfê P, herfê O. Min wanî xwe hû kire herfan di pê re nêvî ew ê PKK, YPK, YPJ wanî niha ji xwe re li kurd dibînim ez nêva gî zanim bi wa çend herfê ku min standinî. Ê dû re yanî dixwazim me ku me îna nekir li xem û xiyalê me ku mektebê me hebin. Ku mektebê me hene zarokê me jî dixwînine yanî yekcar eceb xwe re dibîm yanî xewn e lê ecebê rast e. Zorê me darine mektebê ez nêri pir in li ber mektebê cûre cûrê wan tê sewtê wan tê. A yanî em bi mirinê bi dinyayê hatine naskirin û her kesek li mektebê xwe jî xwedî derkevin, li şexsiyet û kurdiyetê xwe jî xwedî derkevin û me jî bi xwînê, bi tîbûnê, birçîbûnê, zehmetiyan, tirsê, xofê, bi hebûn û tunebûnê yanî ji tunebûnê me hebûn çêkir. Ecebê çi hebû? Ew qurşî ku me va çê dikir ku me pî çî me hebû wê çaxê me îno nekir. Îro ye bi her tişt in. Bi mekteb in jî, em e bi esker in jî, em e ji xwe bi înan e, bawer in em yanî zanin idîn em kanin her tiştî jî bikin. Ku çaxa Serok Apo ku got ji îhanî heft salî de heya heftê salî ku ê bînî min talê min re heya rê hîro ku çi ji min were xwestin ez ê bikim. Çi re me nekine. Me îna kir vaya li dinyayê em jî îdîna bi dinyayê werine naskirin her kes yanî bi ûjdayîne lazim e me qebûl bikin ya xeyo varan viqasa xwîn rijand viqas şehîdê xwe hene û bi ser me kesî de jî natine û em tim bi ser de hatine. Me DAIŞ'ê dinê gî berdayekî em bi mirinê xelas nebûn. Em bi mirinê jî tew xelas nabin. Heqê me bi me din em xwedî heq in em heqê xwe dixwazin. Em zimanê xwe dixwazin tiştekî zêde naxwazin. Em jî binî dinyayê eyş bibin. Dixwazin dîn em nas bibin. Bi zimanê xwe, bi mektebê xwe em her kese bi xwe xwe qebûl bikin. Bi xwe xwe qebûl bikin wê dinya me gî qebûl bike. Zanîngehê me hene, te rebê te lavê me bi qasa dixwînin. Dîna wê her tiştî me em jî dixwazin ku dîna her tiştî me bi dest me bê. Êdîna me werine qebûlkirin, em tiştî me jî bi dest me bê ku î dixwaze êdîna kezebê dayîka neşewîtê ji vî serî jî ji wî serî jî. Em nê bi mirinê rane, em nê bi kuştinê rane, nê bi cerîmeta rane. Em dixwazin êdîna rehetiyek çê bibe, viqasa mirin û qetl û qîtal çê bû, êdîna ji vir û wa de jî bi rehetî heqî me bi me din, zimanî me bi me din. Ji pê vê rojê ez bêm her kesek lazim e yanî xwe nas bike û bi vê rê jî nas bike. Vê rê jî rê gulanê roke zimanê kurdî serbest bibe û tim jî serbest e zimanê kurdî jî em bi mirinê tim me serbest kir. Wê ilim jî serbest bibe. Zimanê kurdî em kurd in. Em ereb nabin. Em tirk nabin. Em kurd in. Kurd in wê zimanê me jî serbest bibe. Em heq xwe dixwazin zimanê xwe dixwazin şûrê bikin. Ê elhamdulillah mektebê me jî vebûn û zorê me jî dixwînine.